billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her şivî Allahê Rabbul Murabbê alemê ye. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirê wî ku di rêya Xweda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî. Nehê meha Remezanê ji sala 1440 piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu ve selam, çardehê meha Gulanê ji sala 2019 roja sêşemê li gundê Xelîla, Li camîya me dersa dixwînin ji Riyadu Salihînê bi Mala Muslim ê Mala Mezûr e. Di behsa çi de ye? Wacibbûna îtaeta serwer û serok û xelîfeyê Îslamê. Lê belê di xeynî gunehan de. Divê ku misilman bi ya serokê xwe bikin, bi ya mezinê xwe bikin, bi ya xelîfeyê Îslamê, bi ya amirê xwe bikin, lê belê ne tiştê guneh de. Ha, derheqê wê de ayet û hedîsa me bêjin. Rabbê Alemê di sûretê Nîsa ayet 59 wiha ferman dike, Ya eyyuhellezîne amenû, Ey wayê ku îman û bawerî anîne, etî'ullaha, îtaiya Allah bikin, we etî'ur-resûle û îtaiya Resûl bikin, a pêxemberê min, we ûlil emrî minkum û wî amir û mezin û serokê ku minkum ku ji we bê. Mezinê ku ji we bê, yanî xelîfeyê Îslamê, mezinê mislimanan, yanî bi qanûnê Îslamê mezinatiyê bike, serokatiyê li ser serê me bike, ne bi qanûnê beşerî, ne bi qanûnê kufrê. Wextê ku bi qanûnê kufrê be ew nebû serokekî ji me mislimanan. Ûlil emrê ku ji we bê, yanî ji we mislimanan bê. Yanî bi qanûna Xwedê ku hukm bike hûn ê biya wî jî bikin. Îtaata Xuda, Resûl û amirê serok û mezinê ku ji me bê. Yanî ji mislimanan bê. Kurê Umer Xuda jê re razî bê dibê ji Pêxemberê aleyhî selatu weselam bihîstiya, Alel mer'il muslimî ferz e li ser şexsê misliman, es-sem'u we't-ta'atu ku guhdariya mezinê xwe bikin. Û îtaiya mezinê xwe bikin. Fîma ehebbe we kerîha. Tiştê ku bi dilê wan jî bê, tiştê ku ne bi dilê wan jî bê. Gava mezinê me, serokê Îslamê, xelîfê Îslamê tiştek got, bi dilê me bê heskê, heskê ne bi dilê me bê. Divê ku em biya wî bikin û guhdariya wî bikin. Ha îlla en yu'mara bi ma'siyetin. Wextê ku ew amir, ew mezinê Îslamê emrê me bi guneha bike, Hingî em biya wî nakin. Feiza umira bi masiyet wextê ku emir bi guneh were kirin fela sem'a nem guhdariya wî dikin wela taata û nem îtaiya wî berdestî û teslîmiyeta wî dikin. Di tiştê guneh de em biya kesî nakin. Dîsa kurê Umer Xuda jê razî be ji Pêxemberê aleyhi selatu weselam bîstiya. Dibê kunne îza bayana Resulullahî sallallahu aleyhi weselem em wextê ku me bey'atek Pêxember re dikir Ala semî we taatî, Me bey'at pêxember re dikir, me digot em ê guhdariya te û îtaiyata te bikin. Yeqûlu pêxember ji we re digot, yeqûlu lena fîma stata'tum, bi qasî taqet û qeweta xwe. Tiştê zêde qeweta xwe hûn îtaiyetê nakin. Belê. Dîsa kurê Umer dibê ji Resûlê Xuda bihîstiya, Men xela'a yeden min ta'atin. Leqiya Allah yewmel qiyameti ve lehu. Kesê ku destê xwe bikişênê ji îtaiyeta xelîfeyê Îslamê, yanî serî li ber xelîfeyê Îslamê rakê, destê xwe bikişênê yanî beyatê pê re nekê, leqiya Allah yewmel qiyameti ve la huccete lehu. Roja qiyametê wê were huzura Xwedê û ti delîl ji destê wî de nîne. Kesê ku bimrê û di stûyê wî de bey'etek nebe yanî bi mezinê Îslamê re bey'et nekiribe, mate mîteten cahiliyeten ew dimirê bi mirineke cehaletê yanî ew li ser cehaletê dimirê. Di rîwayeteke din gotiye kesê ku bimrê û xwe ji cemaeta mislimana qut kiribe ew dimirê bi mirineke cehaletê. Erê yanî li ser cehaletê yanî li ser kufrê dimirê. Divê ku ji mezinê Îslamê re berdest bê. Lewra Xwedê gotiye îtaiya min bikin, îtaiya Resûl bikin, îtaiya ûl emra bikin. Ê wextê got îtaiya ûl emra neke weke gotiye îtaiya Xwedê neke. Xwedê pêxember nekirine. Enes Xuda jê razî be bê Resûlê Xwedê gotiye, Îsmi'û ve atî'û. Guhdarê mezinê xwe bin yanî lê guh bikin û îtaiyeta wî bikin. Wen ustumîle aleykum ebdun hebeşiyun welew ebdekî hebeşî bibe mezinê we jî ku serê wî weke mewîjekê jî bê. Ebdekî hebeşî serkê wî weke mewîjekê jî bê yanî wekasî wilo biçûçik Xulqiyeta wî wilo ne li hev hatî jî bê, ku bo amir û mezinê û waliyê we dibê ku hûn îtaiya wî bikin. Ebu Hureyre Xwedê jê razî bê Resûlê Xwedê gotiya, Aleyke sem'a we ta'ata. Ya Ebu Hureyre, guhdarê Guhdariyê bike û îtaatiyê bike. Aleyke li ser te be yanî lazim ba. Lazimê çi be? Es-sem'a we ta'ata. Es-sem'u çi? عليك السمع. بخ چما السمع طبعا عليك اسم فعل جزم فاعل ناصبه معنى الزم السمع هي ناصبين نصبت عليك السمع والطاعة. الفيديو مرفوع لأن النابي خبر يا جرى يا سيدي وعليك أنا وعليك زيدا أي ألزمه. عليك زيدا. أبو ويش كيس إذا؟ عليك. يعني ألزم السمع. في عسرك ويسرك. Di tengayiyê de jî û di ferehiyê de jî. Wa menşetike wa mekrehike tî keyfxweş jî bê û tî xemgîn jî bê. Wa eseretin aleyke û welew di eleyê te de jî bê. Dibê ku tu çi bikî? Tî îtaiya mezinê xwe bikî. Mezinê ku ji misilmana bê ha. Wadê ku dewlet dewleta îslamî bê, xelîfe xelîfê îslamê bê û bi qanûna Xuda emel bike, anayasa, qanûn, a îslamê bê û bi qanûnê îslamê li ser me hakim bike hingê em ê îtaiyetê bikin. Lê wextê ku ne serokê ji me bin, ne yê misilman ne bi qanûnê îslamê bin em bi yawa nakin. Abdullah kurê Emr, Xuda jê razî bê, kurê Umer. Li ava bi Resûlê Xwedê re bûn di seferekê de. Em çûne derekê, me xwe berda cihekî. Hineka ji me Konê xwe, Feminna men yuslihu xîba'ehu, Hineka ji me konê xwe edilandin. Wa minna men yentadilu, û hineka ji me me xwe teemende nîşanê tîr me tavêtin. Wa minna men huwa fî ceşalihî. Garana dewar, erê. A di nav garana dewara de bûn bi sewalê xwe bi mijûl bûn. Welhasil em pêxember re çûbûne seferekê, çûbûne herbekê. Me xwe berdan malekê, cihekê. Her kesî ji me xwe bi îşekî ve mijûl kir. Ez nada monadî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem. Monadiyê pêxember ba kir. Got es-selatu camia, got hûn nimêja bi cimatê. Dibê em fe-ictema'na ila Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem, em li ba pêxember kom bûn. Feqale pêxember ji me re got, Innehu şanuha lem yekun nebiyyun qablî, Ti pêxember beriya min nebûn, illa kana haqqan aleyhi, heq bû li ser vî pêxemberî en yedulle ummetehu, Ku şanî ummeta xwe bike, dîlata ummeta xwe bike, ala xeyrî ma ya'lemuhu lehu, bê çi ji wan re baş e, ew pêxember ji ummeta xwe re wê bêje. We yunzîru wan hişyar bike şerre ma ya'lemuhu lehu, tişta pîs ji wan re, bê çi zanê ji wan re pîs e, dibê ku wan jê şer kin, bibêje ev tiştanê pîs e, ev tiştanê zerar e wê nekin. Ha ha. We inne ummetu we inne ummetekum hazihi, ha ev ummeta we jî, cu'ile afiyetüha fi ewweliha, xweşiya wê di di serê wê de ye. Yanî serê vê ummetê, nesla ewil, ê dewra ewil a di xweşî û rehetiyê de ne. Selametiyê de ne. Lê we seyusîbu axîruha belaun, wê dawiya vê ummetê belan bi ser wê de werin, tiştine wilo werin ku tunkîrûne hemû jê aciz. Wê fitnene wilo werin ku yureqîqu ba'duha ba'dan. Em bê çi? Kirin kole seydim. Yusayyiru ba'duhu ba'dan raqiqan. Ha ha. Yanî fitne ne wilo wê çê bibin ku hin hina bikine kole ji xwe re. Û wê fitne ne wilo çê bin. Însanê bawermend feyqûlul mumînu hazî muhlîketî wela ez ê bi vê fitnê çime hilakê. Ew ew bela wê ser çê sima tenkeşî bû. Yê bê qey hilaka min di vê de ye. Hengî belake giran ê bê wela ez ê di vir de çime hilakê. Ve tecî'ul fitnetu wê fitneke dî werê feyqûlul mumînu wê mumin bêjin wela hazî hazî ha wela ev a ez ê bi vê çime hilakê. Yanî hengî wilo fitnenek giran belanek giran wê çê bin. Femen ehebbe kesê ku bixwaze en yuzehzehe ane narê ku ji agir were dûrkirin û bikeve cennetê de, bila mirina wî bi ser de were we huwe yu'minu billahi wel yewmil axirî. Bila bi îman bimire. Bila mirina wî were û baweriya wî bi Allah û roja qiyametê hebe. Û bila herê cem însana ellezî yuhibbu en yu'tî îleyhî. Wel yatî îlen nasî ellezî yuhibbu en yu'tî îleyhî. Û bila tiştê ku dixwaze jê re bê dayîn bide însanan. Weliyatî île nasî, bila herê cem însanan, bila bide însana wî tiştê ku dixwaze ku jê re were dayîn. Tu dixwazî çi were dayîn ji te re? Naxwe tu jî wî tiştî ji însanan re bike. Kesê ku beyatê bi îmamekî re bike û kefa destê xwe bike nava pey wî de yanî jê re teslîm bê û fêkiyê qelbê xwe teslîmî wî bike, Bila bi qasî qeweta xwe felyuti'u in istata'a. Bi qasî qeweta xwe bila îtaeta wî bikê. Lê fe in ca axeru yekî dî hat û mezinatî jê stand fadribû unuqel axerî. Ya ewil xelîfê îslamê yek rabû bû mezinê me. Yekî dî li ber wî rabe bêna wela xelîfetîtî ji min re em ê li serê wî bixin em ê pê re herbê bikin. Bê ummetê kî ji xwe re xelîfe qebûl kir ew e. Bi yekî dî re yekî dî werê bê ez ê jê bistênim, mezinatiyê jê bistênim bila mezinatî ji min re bê em ê pê re şer bikin. Em xilas in. Mele Seyda. Ebu Huneyda, Xwedê jê razî bê, qale bê Se'le Selemetu bin Yezîdul Ce'fî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem feqale got ya Nebiyê Xwedê, Arayeke ka ji min re bêje, Ên qamet aleyne umara'u, Serok li ser serê me rabûn û yes'elûne heqehum dawa heqê xwe ji me dikin. Lê we yemne'ûne heqena lê heqê me nadin me. Ka em çi bikin? Pêxember fe'araza anhu caba wî neda, berê xwe ser guheran. Dîsa jê pirsî. Îdî Resûlê Xwedê got, Îsme'û we atî'û. Got dîsa guhdarê wa, guh li wa bikin, îtaeta wa bikin. Fe innema aleyhi ma hummilû we aleykum ma hummiltum. Barê ku wa hilgirtiye gunhê wî stû wa da û barê ku we hilgirtiye gunhê we jî stû we da. Yanî wezîfa wana ew e ku heqê we teslîmî we bikin. Wezîfa we jî ew e ku hûn îtaeta wa bikin. Îdî Va wezîfa xwe neanî cih, gunhê wa ji ware, îdî ma qey wî jî wezîfa xwe neanîne cih. Wextê ku neyne cih gunhê wê jî ji were. Abdullah Kurê Mesûd bê Resûlê Xwedê gotiya, Inna setekûnu ba'dî eseretun. Wê pey min re tişine ne baş, tişine ne qenc wê biqewimin. Tişine wilo ku hûn jê aciz û umûrun tunkîrûneha. Ê goya Resûlê Xwedê, ê nexwe tu çi emrê me dikî heke em bigihîne wa roja? Feqale, Pêxember got, Tueddûne el-heqe lezî aleykum, Heqê ku stû we de ye hûn eda bikin bêne cih û we tes'elûne Allahe ellezî lekum, Heqê xwe jî ji Xwedê bixwazin. Îro em di rojeke wilo de ne ser. A eynî wilo ye. Ne niha xelîfê Îslamê nînin. Ne wele em nehatine wê rojê. Ka niha mezinê Îslamê hene? Mezinê Îslamê hene û heqê me yanî mezinê me ne û hiqûqê me nadine me. Ji xwe hê mezinê me çênebûne. Ana Misliman e bê serok in. Mezinê Misliman e nîne. Di dinyayê de mezinê filaha heye bê papa. Lê mezinê Misliman e nîne. Misliman e bê serî ne, bê serok in. Ji xwe ku dewleteke Îslamê hebane, mezinekî Misliman e hebane, em Misliman em ê ne di vî halî de bane. Ebu Hureyre Xwedê jê razî bê Resûlê Xwedê gotiya, Kesê ku îtaeta min bike her wekî wî îtaeya Xwedê kiriya. Kesê ku bêemriya min bike wî bêemriya Xweda kiriya. Kesê ku îtaeya emîrê xwe serokê xwe bike wî îtaeta min kiriya. Kesê ku bêemriya emîr bike wî bêemriya min kiriya. Ah. Emîr. Lê belê kîjan emîr? Weke ku Quran dibêje we ulil emrî minkum. Amirê ku ji we bê, mezinê ku ji we bê yanî ji misilmana bê. Yanî bi îslamê hukm bikê. Kurê Ebas Xwedê jê razî be dibê Resûlê Xwedê gotiya, Men keriha min emîrihî şeyen, kesê ku ji mezinê xwe ji tiştekî wî exlaqekî wî aciz bê, bila sebir bike. Yanî keyfa te ji hereketeke wî exlaqekî wî re nayê, îdî tê li ber rabê, niha sebir bike. Fe innehu men xereca mine sultanî şibren, kesê ku bostekê jî ji bin îtaeta sultanê xwe emîrê îslamê derkeve, ew bi mirina cehaletê dimire. Aydî gelek va hedîsa tênin li ser mezinê ku neyê misliman e. Ya ev pêxember aleyhisselatu vesselam behsa mezinê misliman e dike. Dibê hûn ê îtaeta wî bikin. Ne mezinê va dewletê nihayê ku bi layîqliqê û demokrasî û qanûnê kufrê û qanûnê Ewropa ê Fransa ê Îtalya û Swîçra û dewletê kafira û qanûnê wa anîne nav xwe de û bi milet dine qebûlkirin. Ne behsa va dike. Ev ne mezinê ji me ne. Ebû Bekira Xwedê jê razî bê min ji Resûlê Xwedê bîstiya, Men ehane sultana ehanehullah, kesê ku sultan kêm bike wê Xwedê jî wî kêm bike. Kesê ku wî bêbextiyê lê bike wê Xwedê jî bêbextiyê lê bike. Na na kesê bi serokê dewletê re bêbextiyê bike her wekî ewî bi Xwedê re bêbextî kiriye. Erê. Îxanetê lê bike. Belê. Bes e. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesna li Allahê re min û Rabbê alemê.